Dema xweş be bînerên Rojava TV bi bernameyeke taybet em li pêşberî we ne. Mijara bernameya me ya taybet ya îro derbarî aktîvkirina komîn û mecalisan ji nû ve. Piştî ku hevpeymana civakî go ji aliyê her kesî de go hate erê kirin, biryar bû ji aliyê Meclisa Gelan ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê go gereke her komînek li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê were aktîvkirin û were bihêzkirin. Piştî biryara Meclisa Gelan ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê her kantonek dest bi karê xwe kir ji bo aktîvkirina rola komînan li her bajarekî. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li kantona Cizîrê jî biryar pêşwazî kir û dest bi karê xwe kir, kar û xebatê xwe da ku rola komînan were aktîvkirin û were bihêzkirin. Biryar di 28 Hizêranê de derket ji aliyê Meclisa Gelan de. Rasta rast Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya kantona Cizîrê bi karê xwe rabû, bi civîn û komxebat çêkirin bi bi gir re, bi serokê komîna re, bi endamên saziyan re go ji were ji were were ragihandin go rojek ji komîna re were eyarkirin ew jî her roja şemiyê di hefteyê de ye. Derbarî vê mijarê de ji bo ku em bêhtir nîqaş bikin û berfirehtirîn em wan agahiyan nas bikin, niha ez ê pêşwaziya her du mêvanên min î giranbuha û hêja birêz Firyal Çûlî, Hevseroka Desteya Çand û Hunerê ya Kantona Cizîrê. Tu bi xêr hatî heval Firyal. Spas dikim hûn ji nav xêr û xweşiyê bimînin. Belê gelek spas. Her wiha birêz Hesen Şero, Hevserokê Meclisa Cîbcîkar ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kantona Cizîrê. Tu bi xêr hatî ya mamoste. Spas. Belê gelek spas. Mamoste Hesen em ji cem te dest pê bikin. Yanî biryar bû piştî hevpeymana civakî biryar bû ji aliyê Meclisa Gelan de derket. Gereke çi komîn hebe were aktîvkirin, were bihêzkirin. Yanî em behs bikin ji bo aktîvkirina van komînan sedemên ku gereke werin aktîvkirin derket holê. Yanî em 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 behsa kom û xebatê komînê xwe bikin niha bi çi awayî derbas dibin yanî çi qas ne aktîvkirî ne ta ku em va komînan aktîv bikin. Kerem bikin. Serî de silav û rêz ji we re û ji temaşevanên hêja re. Spas. Niha ji bo cîbicîkirina hevpeymana civakî bi awayekî rast û xurtkirina sîstema rêveberiya xweser bi awayekî rast û ku bibê bingeha çareseriyê ji herêmê giştî re di sîstema rêveberiya xweser de bingeha xwe ji civakê digirî. Yani bingeha esasî ya rêveberiya xweser komîn e. Esas girtin îradeya komînê. Hingan bijîn îradeya komînê jî em îradeya gel esas digirin. Ji ber niha Di sîstemê de hem her hemwelatiyek di Bakur Rojhilatên Sûriyeyê de yê ku jiyan dike endamê komînê ye. Yanî di ku derê de, di kîja taxê de bê, di kîja gundî de bê, di kîja bajarî de bê ew ew hemwelatî endamê komînê ye. Yanî ji bo wilo jî ji bo xurtkirina ev sîstema demokratîk, sîstema rêveberiya xweser, sîstema ku xwe li ser esasê îradeya civakê digirê, Roja şemiyê di hevpeymana civakî de dibe roja komînê. Bi çi rengî roja komînê niha di hinek aliya de belkî şaş hat bê fêmkirin yanî ew roja şemiyê bûbû roja betlane yan atla tiştekî wilo di di sîstema me ya rêveberiya xweser de nîne. Biryarê me ji bo wê rojê xuya bûn. Roja şemiyê dibe roja komînê. Hemû karmend, sazî, dezgeh yê girêdayî rêveberiya xweser û ez bawer dikim heta niha îda saziyên civaka sivîl jî vê biryarê di nav xwe de nîqaş dikin. Ji bo giraniya komînê, xurtkirina sîstema rêveberiya xweser, xurtkirina komîteyên ku di komînê de ciyê xwe digirin, di vir de roja şemiyê ew jî gerek tevlî bibin. Niha nîqaşeke bi vî rengî tê kirin. Niha ji bo çiqasî aktîf komîn aktîf in yan ne aktîf in niha bi rastî di sîstema me ya komînê de hinek pirsgirêk û kurt û komasiyên hen hene. Em bêjin heta astekê komînê me bi karê xwe dirabin, bi karê ku tê xwestin li gorî hêviyên gelê me kar û xebat tê kirin ew di wir de kurt û kêmasî gelekî hene. Ji bo li jî niha wek rêveberiya xweser piranî di vê demê de me giranî daye sîstema xwe. Giranî daye ku ev sîstema heyî bi çi rengî werê xurtkirin, bi çi rengî sîstema ku ev kurt û kêmasiyên ku tê de tên em em bi çawa xurt bikin. Ji bo wilo jî komînat komînê me hene hinek jê ciyê wa nînin, ciyê wa biçûk in yan pirsgirêkên bi vî rengî hene. Hinek komîn hene ev komîteyên esasî em bêjin komîta parastinê, komîteya perwerdê, komîteya çandê, komîteya aborî, komîteyê jin. Di vir de hinek kurt û kêmasiyê we hene. Yani hinek komîte heta weke niha jî hîn nehatine aktîfkirin. Ji bo wilo niha di vê roja şemiyê de hemû kes asta vî kesî di rêveberiya xweser de çi bê, hevserokê kîja saziyê bin, hevserokê kîja encûmenê bê. Di vir de roja şemiyê dibê endamek ji wê endamê komînê wek endamekî di wir de wê kar û xebatê xwe bike. Ji bo avakirina sîstemeke demokratîk îradeya gel tê de cih bigire heta weke niha jî kar û xebatê me berdewam dikin. Belê yanî rêzdar Hesen te bi xwe behsa pirsgirêkê komînê kirin. Yanî meselê cih, meselê ew jî lê pirsgirêk hebûn ji aliyê tevlîbûna gel jî hebûn. Yanî di wî warî de çima sedem çi bû gel ne aktîv bû di vî alî de? Niha dirûşmeya me ya destpêkê di vê şoreşê de şoreşa Bakur Rojhilatên Sûriyeyê avakirina civakeke exlaqî, polîtîk, demokratîk. Ser vê na em israr in. Heta weke niha vê lehzê jî vê deqê jî ji bo avakirineke civakeke xwedî îrade, civakeke ku xwe di vê rêveberiyê de bi îradeya xwe, bi biryanê xwe xwe di vê rêveberiyê de cî bigire, kar û xebatên me ji bo tekoşîna vê ne berdewam dike. Mixabin yanî rêveberiya xweser bi giştî ji kêliyên destpêkê heta weke niha jî di rewşeke awarte de hate avakirin. Yanî ne di rewşeke normal de, ne di rewşeke wilo aram de. Her tim rêveberiya xweser di nava tekoşînekê û şerekî mezin de bû. Hem bi DAIŞ'ê re, hem bi Tirka re û hem bi grûpên terorîst re. Hem li dijî şerên taybet yê ku li ser vê herêmê dihatin kirin, şerekî pir dijwar li ser vê herêma me ya Bakur Rojhilatên Sûrî hate kirin. Yani di rêveberiya xweser di rewşeke awarte de hem tekoşîn dikir û hem pê re avakirin dane meşandin. Ji bo wilo yanî kurt û kêmasiyê vê sîstemê hebûn û heta niha jî hene. Wan babayekî berfereh hem rexne û rexnedayîn ya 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 kar û xebatê ku tê kirin em didin bi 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 rengekî wilo hişkere. Ji bo wilo jî xwedî derketina li vê sîstemê niha civîn têne çêkirin. Yani niha kar û xebatên rêveberiya xweser di vê di vê demê de piranî ser sîstema komînal e ya ku ya ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şoreşa Bakur û Rojhilatên Sûriyeyê ji bo civakeke bi îrade bê, bi îrada xwe tevlî di nava rêveberiyê bê, rêveberiya xweser bibê. Civîn têne çêkirin. Rola komînê, rola sîstemê. Em çima dixwazin sîstemeke bi vî rengî ava bikin? Em çima dixwazin hevqasî girîngî û pêwîstiya civaka me bi komînê hebe? Ev perwerde têne çêkirin, civîn têne çêkirin, ji hevserokê komînê re civîn têne çêkirin. Ji bo civaka me bi îradeya xwe tevlî vê sîstemê bibe. Di demê pêş de wê civînê me berdewam bin. Kar û xebatê me ji bo ji bo rastkirina sîstema me ji komînê em dest pê bikin heta niha jî berdewam dikin. Ama wek te kerem kir yanî komînê me di vê dema dawî de tenê bûbûn ji bo meselê xizmetekê xizmetguzarî meselê nan, meselê mazotê, meselê karmendek werê rêveberiya xweser bêjî ez ji filan taxê me. Ê di vir de armanca me ya ji bo avakirina komîn e ne ji bo meselê xizmetekê ye, ji bo meselê nan e yan mazotê ye. Armanca me ya sereke wek min got civak gelê me bi îradeya xwe hêza civakê ya demokratîk çi qasî tu bi rêxistin bê di nava komînê de wil qasî tu karî civakeke demokratîk ava bikî di nav lêkî civakeke demokratîk civakeke polîtîk avakirina. Wê zor û zehmetî hebin. Di vir de wê çima zor û zehmetî hebin? Niha tu li tu li dîrokê divegerî bi sedê sala ev civak li di rêya hêzên desthilatdar re civakeke dûrî siyasetê kirine. Yani gotina mesela siyaset ne siyaset ne karê civakê ye. Hêz hene te parêzin. Qanûnê min hene tê li gorî wêna birêve bibê. Her tim ji gotina siyasetê polîtîk civaka me ji vê gotinê sedê sala hatiye perçiqandin, hatiye dûrxistin. Ê niha em tekoşînekê dikin ku em civakeka bi ku bi sedê sala hev qas siyasetê qirkirinê hatine ser serê wî ne, em dixwazin civakeke xwedî îrade ava bikin. Civakeke ku ku polîtîk û siyaset û demokratiyê mafê xwe dibîne ji bo bikeve nava tekoşînekê de, ji bo avakirineke civakeke bi vî rengî gav hatine avêtin. Yanî niha tu dimêzênê yanî di di erdnîgariya Sûrî de Bakur Rojhilatên Sûrî li ber çavê her dinyayê jî xuya ye û dirûşma me jî xuya ye û israra me ye ku civakeke xwedî îrade û hêz bi îrada xwe beşdarî biryara bibe, bi îradeya xwe beşdarî rêveberiya xweser bibe, tekoşîna me heta niha jî berdewam dike. Belê birêz Hesen em ê vegerin cem te niha birêz Firyal carek din tu bi xêr hatiyê. Yanî biryar e hatiye stendin ku roja şemiyê bibe roja komîna tê de hemû rêveberê saziyan, karmendê saziyan ku tevlî komînan bibin. Yanî wê çiqas girîngî hebe ku ev qas karmend û rêveberiyên saziyan ku tevlî komînan bin. Mînak em ê bêjin dibe ku pirsgirêkên gel hebin di hundirê wê komînê de werin çareserkirin. Tu dibîne carna pirsgirêkin çêdibin rasta rast berê xwe didin şarederiyê yan berê xwe didin saziyek din. Lê niha wê ew qa nîqaş di hundirê wê komînê de çêbibin. Yanî wê wê ew çiqas girîngî, wê çiqas feyde hebe ew karmendên saziyan, rêveberên saziyan tevlî komînên bibin û her wiha çi çiqas tê xwestin ku gel nêzî xwe bikin ta ku ew komîn bi giştî were aktîvkirin. Ji xwe di serî de zelalkirina avakirina komînê ji ku hatiye yan jî em hinekî li dîrokê vegerin. Di dema civaka xwezayî de heya roja îro jî ku em li hinekî li xwezaya komkirina kilana jî vegerin di hejmarê kesayetên ku komê hev bibin û biryarekê bidin. Helbet jî di pirtûka herî dawî jî ya aşîtî û civaka demokrasî ku herî dawî derket jî bal kişandî ser komînê yan jî civaka xwezayî lêvegerîn çêbibe. Beşên sêyemîn yên pirtûka manîfîsto ya şeşa ku îro em hinekî zelal bikin ya girîng tê de dibêje komîn. Dema ku hinekî lîkolîn wek gel dibe em hinekî ê wek endamên rêveberiya xweser em bikin sîstem em wê parêznameyê bixwînin yan jî ew ew fikir di nav me wek rêxistin belav bibe lê ema di nava gel de heya çi astê belav bûye û xwedî derketina wê komînê ji ber rastî jî dema ku ev biryar derket helbet gelekî jî kesayetên me dûrî komînê jî ketibûn. Yanî cîran rex cîran di nema hev nas dikin yan jî malek ku ji taxekê bê taxek di jî ew jî hinek zehmetiyê xwe ditînin. Lê niha di çarçoveya komîna xwe jî kesayetên ku di wê de jiyan dikin. Di nava sê hefteyên borî jî ku ji roja ev biryar derketiye ji xwe ew biryaraya jî ez dibêjim biryareke civakî beht bû yanî biryara ku ne wela biryarek yan jî em ê bêjin leşgerî bû yan jî biryara ku wek rêveberiya xweser hinekî Qanûn û qoralê hen lê ev biryaraya ji bo civakê bû, girêdana civakê, xwedî derketina vê komînê bû. Hinekî zehmetiyê xwe rastî jî wek endama komînê îro ez hinekî bînim ziman. Zehmetiyê xwe roja yekê hebû hin mijarê rexnedayînê bû ku me gelek hevalê xwe jî têd nas dikirin. Çawa di nav asta rêveberiya xwe ser di kar û xebat dikirin îro ez di hundirê komîna xwe jî dibînim. Tiştekî kêfxweşiyê bû ku îro me re bînin ziman. Di nava wê komînê jî çarçoveya wê komînê de tenê nîqaş û danîna perwerdê tenê nebû lê ema hinekî kar û xebat jî me wek plansazî dan pêşiya xwe. Ji xwe di demê pêş dî ew plansazî jî hinekî bêtirê xwe rû tên rûniştandin nav hinek projeyên ku hatine danîn ji bo komîna. Yan jî li kêleka wê komînê çi tê xwestin Komîteyê ku tê de hatin avakirin heya çi astê rola xwe lîstine. Yanî wek rêveberiya qada çandê jî ez karim bînim di nava wê çarçoveya wê komînê de çi kar û xebatên çandî hatibûn kirin hinekî bala me kişand ku em ê çi bikin ne tenê ji bo çandî jî yan jî li kêleka min pir hevalên meselen beşê tenduristiyê hene beşên êmey asayîşê hene komîtê xwe çawa ava bikin. Berdevk bên eyarkirin, sîstem çawa bên rûniştandin, hêdî hêdî ew sîstem ji nava sê hefteya de kêm zêde em karin bêjin gavekê baş û pîroz hatin avakirin lê ema em hinekî serdana gelê xwe bikin di hundirê wê komînê de. Wek malbatê şehîda bin, wek birîndarên vê şoreşê bin. Yanî em bêjin ne tenê mesela em bêjin kesayetin taybet ji me re hebûn em wan serdar bikin lê ema wê giştî wek yek ast bin li cem me wek endamên komînê em giş hevdu bigirin em hevdu beş bikin em rola xwe girêdanê wî komînê yan jî wan gelê ku li kêleka hevdu jiyan dikin em bikin yek mal em bikin yek parçeyekî ji laşekî. Heya ez dikarim bêjim ev biryara ya biryareke ku ez bêjim biryara herî resen û rast bû ku di nava 14 salê borî jî de em hinekî vegerin xwezaya xwe çanda xwe ku em çandeke exlaqê me û wijdanê me û damîrê me ku em bibînin cîranekê me bi êş be em jî pê re biêşin yan jî bi kêf be em pê re kêf bikin. Ji ber vê jî ez dibêjim rola xwe wek komîn heya astekî baş ku di nava sê heftiye de ku wek endamên rêveberiya xweser jî ez dibêjim kesayetên ku di vê komînê de ne tenê wek saetên kar jî yanî em bêjin ji ber ku min dît çawa min şopand min çawa ewa endamana jî saetên derbasbûyî saetên sisê jî de yanî wek mesela em bêjin muwezifek li xwe nenarî serdan hatin kirin jî borî heftiya dijî ket roja şoreşa 19 tîrmehê jî de heya danê esrê jî Malbat serdan dikirin, ev şoreşa ji wan şîrove dikir. Wek kesayetên di vê şoreşê de çawa jiyan kirin, guftûgoya ku di nava êş û azarên ku me derbas kirî, wan derbas kirî em bi hev re parve bikin. Yanî ew rojaya jî têr û tîje derbas bû. Yanî gelê ku li wê de kom bûbûn jî bi saya van komîna bû, bi agahdariya van komîna bû. Ji ber ku rastî jî her rolek ku komînek me di nava taxekê dilîze, helbet wê bigê encama ku meclisa bajêr, bigê encama ku giştî yek kanton, bigê encama ku giştî yek parçe Bakur Rojhilatî Sûrî ku encamek û rengekî eynîka civakê bide ku li vê dekê em çawa bi rihekî yek netew yan jî em bêjin ne yek netew bijî yan jî bi giştî be temam di vê de ne wek tenê kurdekê jî min cihê xwe di komînê digirt. Ji ber hemî netewên wek pêkhateyên min yan jî olên di Li kêleka me çawa me tekmîl dida jî Siryanî komînê xwe aktîf dikirin yan jî rola wan Siryaniya di hundirê wan komîna de çawa bû. Ji ber vê de jî me da diyarkirin Bakur Rojhilatî Sûrî bi yek dengî be, bi yek encamê ku em bigirin bi armancê me yek be. Heya astekê jî em baş derbas dibin û em projeyên xwe yê rojane jî di demê pêş de em hazir dikin. Belê te behsa xalek girîng kir, hevgirtina civakê wê di rêya komînê re be. Ev ya xaleke pir girîng ez dibînim. Yanî dema ku keseke pêşniyarek wî hebe yan biryarek were stendin, yekî bi tena xwe bistîne ne wek civakek yan em bêjin ew ew tax yan komîna ku biryarekê bistîne yan pêşniyarekê bigire. Wê çiqa ew pêşniyar xurt be dema ku hilde ji rêveberiya xwe ser re. Ji xwe ez dibêjim di nava van rojên derbas bûyî jî de bi me derbas bûn ev mijar. Yanî hinekî pirsgirêkên ne tenê wek kesên wê taxê jî dibe belkî pêşniyarê ji bo bajar bi giştî be jî me ew kesana dianîn li gel xwe em çawa nîqaş bikin hinek ber yanî berpirsiyarên ku ji vî beşî fehm bikin yan jî pirsgirêkên ku belkî ana wek bajar belkî çawa têr derbas bin pirsgirêkên riya bin yan jî avê bin em bi giştî nîqaş bikin em bikin yek rapor û em wê raporê didin kesayetên mu'nî bi wî tiştî. Ema ez dibêjim heya astekê jî nerîna wan kesa ji bo vê mijarê nerîne ku ku ew kesê ku bê pêşniyara xwe çawa kiribî yan jî pirsgirêka xwe çawa bi me re veparve bike ew kes heya jî bi kêfxweşiya me hinekî ew heya tenê ji me re moralek e ku em çawa heya çi astê jî û heya çi keda ku ji me bê xwestin jî yan jî em diyarî wê komînê bikin û bê bê navber jî em wê kedê jî biqedimînin ji wê komînê re. Dema ku em bibînin wek kesayetekî li wê taxê jiyan dike bê serdanê komînên bike ne tenê ji bo tiştin yanî ku nava gel de hatiye xuyankirin tiştin esasî yanî wek xidmetê be lê ema ji bo pirsgirêkekê bijî em pê re nîqaş bikin em hinekî rehetiya nefsî bidêne û em wê raporê bi giştî wek. Komîte yan jî meselen pirsgirêka ku cem wî hebe yan jî çareserkirina cem wî hebe em bi hev re nîqaş bikin em rêkin hevalê me jor yanî ew tenê kafî bû ku em çawa qaysî me demê xwe pêr derbas kir û me rehetiyek da wî dibe meselen em em avakirinekê li cem wî ava bikin ew bi xwe bi xwe pirsgirêka xwe çareser bikin. Nehêli ku bigê asta ku meselen bibe yek rapor bibe yek nerîne yan jî bê ew nîqaşaya tenê kafî bi ku ji dervî komînê jî Dernekeve wê baştir bibe. Belê birêz Firyal em vegerin cem te. Birêz Hesen yanî ser asta kantona Cizîrê komxebat civînên berfireh çêbûn. Her wiha em taybet behsa hevserokê komîna bikin yan serokê komînan em bêjin. Di wan civîna de yanî nîqaşên girîng, xalên girîngî ku hatin nîqaşkirin, zehmetiyên ku dihatin pêş yanî ku taybet em behsa serokê komîna bikin dema ku zehmetiyan dikişînin di hundirê komînên de dozê wa çi bûn we di va civîna di we çi nîqaş kirin? Niha ji xwe yanî civîn wek seranserî kantona Cizîrê civîn êne çêkirin. Ji xwe ji Dêrikê heta bajarê Dirbêsiyê ev xeta me ya vî milî hemû her bajar civîn hatine çêkirin. Di civîna de jî hevserokê komîna bi giştî yê bajara temamî û her wiha hevserokê bajarok û bajar di wê civînê de hazir bû. Di wir de gelek nirxandin hatin kirin, gelek nîqaş hatin kirin, gelek pêşniyarî hatin kirin. Niha zor û zehmetiyê ku hevserokên komîna yê ku di wê civînê de hatine nîqaşkirin, yanî piranî meseleyê ciyê komîna bû. Zehmetî di vir de hinekî didîtin. Meselen geleka digot ciyê me em zehmetiyê dibînin heta em cîkî ji bo komînê peyda dikin. Komîna me hene heta niha di mala hevserokê komînê bi xwe de ne. Ev jî vê ev pirsgirêkên bi vî rengî hebû. Her wiha di cîna de jî avakirina komîta. Avakirina komîta jî di vir de Hinek pirsgirêk tê de hebûn. Ev pirsgirêk hemû jî berfereh hatine nîqaşkirin û biryarê me wek Rêveberiya Xweser me gotiye meselen gund hene, gundê mezin gerek ciyê komînê çawa me bê em wek Rêveberiya Xweser hem em peyda bikin û heger peyda jî nebû em em çareseriyekê ciyê komînê re dûr de divê em em bibînin. Vê pirsgirêkê bi vî rengî em ê hazir bikin. Û her wiha meclisê me yên bajara yê ku komîn girêdayî meclisê me yê bajara têne kirin, di wir de ji nû ve avakirin û civîn çêkirin ji gel re. Ji bo aktîvkirina rora komînê di gunda de, di taxa de, di her derî de, ji bo ji nû ve avakirina komîteyên ku ku li gorî pêwîstên tiştê pêwîst di wê gundî de, di wê taxê de, di wê Mehelê de komîte werin avakirin. Di hinek komîne de komîte hene. Mesela mînak ez bijim komîtê parastinê di piranî komînê me de di wir de em nabêjin yanî heta asteke pir baş bû ama mesela wek komîta parastinê di gelek komîne de heta niha jî çalak yanî hene. Komîta mesela kar û barên civakî yê di hundirê komînê de ev ne. Komîtenên hene esasî ne, sereke ne. Di vir de wek tewcîh hate dayîn ji Rêveberiyê Mecalisê Bajara re ji bo ji nû ve birêxistinkirin û aktîvkirina va komîta di nava komînê de. Belê yanî Rêzdar Hesen te behsa yanî pirsgirêk zehmetiyên ku hevserokê komîna ji wir dane nîşan. Yanî destek ji war lazim e, alîkarî pêwîst e. Yanî Rêveberiya Xweser Her wiha biryar derketiye jî ji bo aktîvkirina komînan. Wê Rêveberiya Xweser çiqas destekê bide, çiqas wê alîkar be ba komîna re ta ku bêhtir were hêzkirin, were aktîvkirin? Niha ji xwe wek me destpêka gotina xwe de got, civînê me berdewam in. Civîn ji hevserokê komîna re çê têne kirin û karê me yên esasî niha di vê demê de aktîvkirina komîna ye. Li gorî derfetên destê me de heyî wek Rêveberiya Xweser, Encûmena Cibicîkar, Encûmenê Gelan ya Herêma Cizîrê biryara me zelal e. Yanî çi li gorî derfetên destê me de heyî em ê bine arîkar ji bo avakirina sîstema me, ji bo avakirina vê sîstema ku gelê me bedelên gelekî mezin dan ji bo vê sîstema Rêveberiya Xweser bi awayekî rast ku karibê bibê. Karibê xizmetê ji bo vê civaka ku ku bi rastî zor û zehmetî û êş û azar gelekî dîtin. Di vir de civakeke xwedî îrade vê sîstemê de cihê xwe bigirê. Niha derfetên destê me de em bêjin derfetên destê me de baş in hene. Li gorî ev dema hatî diyarkirin ev dema pêşiya me ev her du mehên pêşiya me û her wiha belkî bêhtir jî wilo bê. Wê civîn êne çêkirin, aktîvkirina komîna wê êne çêkirin, ziyareta bajar û bajarokên ku girêdayî bajara di wir de wê hebin wek encûmena gelan jî wek encûmena cibicîkar jî di vir de kar û xebatên me berdewam dikin. Her wiha niha di encûmena cibicîkar de deste hene. Deste û ofîsên ku girêdayî encûmena cibicîkar jî di wir de jî civîn têne çêkirin û li ser girîngiya komînê, girîngiya Beşdarbûna karmendên girêdayî Rêveberiya Xweser xwedîderketina li vê sîstemê di rêya komînê re her kesek xwedîderketin li komîna xwe di vir de jî civînê me û biryarê me di vir de jî tewcîhat me dana hevala û wê kar û xebat vê dema pêşiya me de ji bo aktîvkirina komîna wê berdewam bê bi awayekî çalak. Baş e yanî birêz Hesen te behs kir ji bo beşdarbûna saziyan hem rêveberî be karmend bin yanî sîstema tevlîbûna wa te bi xwe anî ziman tevlîbûna karmendên saziyan rêveberiyên saziyan erkeke exlaqî ye wijdanî ye ji bo aktîvkirina komînan. Lê dibe ku pirsgirêk derkevin zehmetî derkevin ji bo tevlîbûna ew karmend yan ew rêveberî. Wê tu biryar derheqê wan kesan de hebe? Niha biryara me li gorî hevpeymana civakî xuya ye. Roja şemiyê roja komînê. Biryara ku hatiye standin jî hemû karmend yê girêdayî rêveberiya xweser roja şemiyê kar û xebatê xwe li komînê dimeşênin. Wek endamê komînê. Yani niha mînak Yani rojeke fermî ye. Rojeke fermî ye. Rojeke fermî ye hemû karmend, hemû hevserokên sazî û dezgehên girêdayî rêveberiya xweser di komînê de cihê xwe digirin kar û xebatê xwe dimeşînin wek endamekî wê komînê. Çi pirsgirêkên wê komînê hebin di roja şemiyê de wek endamekî komînê bi civaka xwe re bi bi endamê komîna xwe re bi hevserokê komîna xwe re di wir de digihine çareseriyê nîqaşkirinê yan xidmetek bê çi bê asta wîna ku dera di astê de hevserokê saziyekê bê hevserokê desteyekê bê hevserokê encûmenekê bê Di wir de wek endamekî komînê wê cihê xwe bigire. Niha ji bo sîstema wê ne rêxistinkirina vê vî karî plannamê me hene ji bo lîstê navên karmendên rêveberiya xweser hem li komînê hebin hem li meclisa bajêr hebin. Di wir de yanî hevalên ku ku karmendên rêveberiya xweser yê biryarê bi cî nayênê li ser wa wê biryar êne standin li gorî quralên û zagonên Rêveberiya Xweser ya Demokratîk. Baş e. Em vegerin cem te Rêzdar Hesen. Rêza Firyal carek din em werin cem te. Yanî rola jinê ji destpêka şoreşa 19 Tîrmehê de diyar e. Pêşeng bû, şervan bû. Her wiha di komînê de jî çiqas rola xwe lîst. Lê niha jî ji weke rola jin di hundirê komînê de ji bo pêşketina yan ji bo aktîvkirina komînan ew jî pir girîng e. Yanî hûn çawa dibînin rola jinê di hundirê komînê de? Yanî her hevalek jin heger ji gel be, heger ji saziyan be gerek e bi çi awayî rola xwe di hundirê wê komînê de bilîze? Ji xwe di serî de ez karim bêjim şoreşa Rojava ji xwe bi navê xwe tê zelalkirin û xuyanîkirin şoreşa jinê ye. Helbet jin li vê derê rola xwe pir lîst. Ji yekem komîn de ji avakirina malek mala xwe dest pê bikin yan jî ji malbata xwe dest pê bikin. Komîna sereke ew e. Jina herî serkeftî got çawa mala yê serkeftî bi li kêleka kar û xebatê wê li kêleka kar û xebatê ku bi giştî tê xwestin ne tenê wek malbat jî zihnekê binirxînin lê ema jinekê çawa rola xwe di vê şoreşê dilîst ev rola ya heya asta ku îro 2025 di nava şoreşa ku li. Bakur Rojhilatî Sûrî û Rojava giştî bela bûye. Ev şoreşa ku hatî nasîn di cîhanê giştî de şoreşa jinê. Ema we di hundirê komîna esas çawa cihê xwe bigire wek endamekê li komînê vê derê li bajarê Qamişlo çawa me hinekî ev jinaya bi xwedî rol û xwedî maf û xwedî kesayetên ku bi biryarên giştî li kêleka hevalê mêr yekem bal kişandina ku giştgiştî cîhanê re sîstema hevserokatî him jin û him mêr li hemî sazî û dezgehên rêveberiya xweser lê helbetê di nava civakê jî de ev tiştayî esasî him bi qada me civakî jî de yan jî di qada rêxistinî jî de li komîna yan sereke di nava bajara de û bajaroka de dema ku ez bibîn hevserokek jin û zilam ez çawa hundirê wê komînê jî di bêtir rola xwe bilîzim ama rastî jî bal kişandin ew jinê ku hejmarê xwe ev qas zêde di nava rêveberiya xwe ser du di hundirê komînê jî beşdarî bûna kar û xebat ez dibêjim weke jin hinekî taybetmendiyê wê heye balkişandina ku hemî Meselen ew ew taxaya çawa çi lê çê bibe yan jî çi kar bi yan jî çi pirsgirêk bi yan jî çi çareserî bi jî ew ji nava bêtir pê xwe pê mijûl dike. Em em ev tişta bal kişand di hundirê taxa xwe de rastî taxeke di hundirê bajarê Qamişlo ev qa bajarekî mezin e di hundirê taxa xwe de di hundirê komîna xwe de dema jinekê rola xwe bilîze wek endam ji ber ku rastî jî êmê Bakur Rojhilatê Sûrî wek hevserok malê xwe Qamişlo ne di nava vê rawestandinê li kêlekayê jî li komîna xwe kar dikin. Em li wê derê wek jin yan jî wek endamên wê komînê biryarê xwe çawan wek perspektîfê ku ji hevseroka em bigirin ji hevserokê komînê me dibû em pêşeng bûn jî ne wek wek hevserok yan jî wek rêveber Wek endam me pêşengî dikir. Pêşniyarê ku wek hevala jî ji me digot me pêkanîna wê jî çawa me rola xwe tê dilîst. Hevalê jinî ku li wê derê bêtirî xwe kar û xebatê ku li kêleka hevalê zilam jî em keda wan li erdê naxin lê ema belkî hinekî girêdanê me jî bêtir bû. Ji ber ku em taybetmendiya ku ji jinê tê xwestin Ew kesayetên ku xwe dibîne berpirsiyar. Ez dema xwe nebînim berpirsiyar jî ez dibêjim wê ew karaya ji min nexemek be. Çawa serkeftî derbas be yan çawa binkeftî derbas be. Ema rola jinê ji ber ku roleke esasî jî de û di nirxandinên pirtûkan jî de çawa jin rola xwe bilîze di nava vê qada civakê de ji ber ku esasê avakirina civakeke demokratîk û avakirina malbateke Rast û resen û serkeftî jî wê jin bêtir di rola xwe tê dibilîze. Barê herî giran e rastî. Em barê herî giran dikin ser milekî xwe weke jin ji ber ku giştî jî tê xwestin û xweser jî tê xwestin. Lê ema barê me belkî bi dehan jî girantir dibe. Ji ber ku bi weke xweser jî taybetmendiyek wê cuda bêtirî xwe tê xwestin ema Ji ber vê jî barê di beşan li ser milekî ne tiştekî hesan e lê ema tendurê komînê jî de pir rol pir giringiya ku hatin xwestin çawa ji komînê re em xwediyê wê ke ew biryarê ku hatin stendin em xwedî lê derketin weke jin ku em rola xwe bêtir bilîzin em xwe rehet bikin him bi demîr û wijdanê xwe. Belê spas. Em vegerin carek din cem te. Birêz Hesen yanî Biryar hate stendin ji Meclisa Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Kantona Cizîrê di navbera 10 û 16 Tebaxê de konferansên komîn û mecalisan çêbin. Yanî tu dikarî ji me re behs bike wê konferans bi çi awayî bin, wê çawa çêbibin, wê li ku derê çêbibin. Yanî te behsa vê mijarê ji me re kiriba kerem bike. Niha we dît li seranserî bajarê ji xwe civîn ji hevserokê komîna re çêbû. Ji bo em pirsgirêkê mêzên ku de ya. Piranî em çawa em karibin va komîna careke dî sererast bikin. Yani berê komîn hene ama pirsgirêkên ku ku nayên aktîfkirin di va civîna de hinekî zelal bû. Niha li gorî biryara me wek rêveberiya xweser dihê mihê Ev konferans dest pê dikin li bajara wê dest pê bikin. Kesên ku beşdarî vê konferansê jî bibin bi pêşengtiya meclisê bajêr wê ê kirin. Komîta amadekar li ser asta em bêjin bajarên girêdayî Qamişlo berê gotin kantona Qamişlo. Niha di vir de komîteke amadekar hatiye avakirin ji bo. Tenzîmkirina van konferansan li seranserî bajarê Kantona Cizîrê. Kesên ku beşdar jî bibin wê meclisa bajêr bê. Hejmarek dîsa ji hevserokên komîn e û hevserokên saziyên ku li bajar heyî ew jî di konferansê de wê cihê xwe bigirin û gel. Yani hejmarek ji gelê me jî wê êne dawet kirin. Di wê konferansê de jî wê nîqaş êne kirin. Nirxandinên li ser giringiya komînê êne kirin û di wa konferansa de wê biryar êne standin ji bo giringiya komînê. Yani bibûre biryar wê derbarî çi bin? Yani biryarê ku giderkevin. Niha biryarên ku derkevin ev konferans û civîn û kar û xebatên ku tê kirin ji bo xurtkirina sîstema rêveberiya xweser e, ji bo xurtkirina sîstema komînê ye. Niha çi qasê rêveberiya xweser di jor de di kar û xebatê de bê ema di meselê komînê de kurt û kêmasî hebin valetîk ev valetiyên ku heyîn pirsgirêkên civakî yên ku heyî di vir de valetînin hene di sîstema me ya wek rêveberiya xweser ya demokratîk de. Ev valetiyên ku heyî niha pirsgirêkên esasî yên aktîvkirina komîna me ye. Bingeha me ya esasî ya ku ya ku rêveberiya xweser xweser bingeha civakê û bingeha komînê digirê di vir de ev valetiyên ku heyî pirsgirêk yani di sîstemê de pirsgirêk derdikevin. Destpêka gotina xwe de jî me got me got armanca me ya sereka hem ji şoreşê hem ji bo xurtkirina sîstema rêveberiya xweser avakirina civakeke xwedî îrade. Ê di vir de niha ev kurt û kêmasiyên ku di komîna de derdikevin gerek gelê me xwe di rêya komîna de ew îrada gelê îrada hêza demokratîk ya civakê ku karibê derkeve pêş di vê derê di rêya komîna re gerek ancak ku çê bibê. Ê di vir de kurt û kêmasî hene. Niha ev civînê têne çêkirin, konferansê ku ku em em ê li dar bixin li bajara wê dest pê kê bajar bi bajar wê konferans êne çêkirin ji bo dagirtina van valetiyê ku sîstemê de heyî. Yani ev sîstema rêveberiya xweser em bêjin rast e di herêmek wek herêma Sûrî de îde bo mînakek di Rojhilata Navîn de sîstema rêveberiya xweser em dîsa ji bo civakeke xwedî îrade di sîstemeke demokratîk de bibê xwedî biryar û bi îradeya xwe beşdarî Sîstemê bibê, rêveberiyê bibê, ev kurd û kêmasiyên komîna ku heyî gerek werine dagirtin, gerek îda gelê me di rêya komînê rê, di rêya meclisên taxa, meclisên bajara bi îradeya xwe beşdarî nava rêveberiya xweseriya demokratîk bibin. Şo konferans wek te kerem kir dihêm hê dest pê dike. Her roj wê li bajarekî yan li du bajara ew jî ne ne pevre. Mesela mînak ez bêjim Konferansa Dêrikê û Tilkoçerê belkî di rojekê de bê. Tenê Qamişlo ji ber bajarekî pir mezin e. Qamişlo wên meclisên taxa esas êne girtin. Mesela em mînak bêjim taxa Hilêliyê Xerbî wê di rojekê de konferansa wan ê li darxistin. Taxa Cûdî û Enteriyê wê di rojekê de ev êne li darxistin. Û ya girîng cem e beşdarbûna gelê me ye. Beşdarbûna Gelê me yê ku ku bi rastî êş û azar gelekî ji bo sîstemeke bi vî rengî demokratîk li bakur rojhilatên Sûriyeyê zor û zehmetî gelekî dîtin. Ê di vir de ew îradayê ku em behs dikin di van konferansa de nerînên xwe, pêşniyarên xwe, nirxandinên xwe, rexnên xwe yê ku heyî ku bixwaz bin di wî konferansî de bikin ew jî dibe hêzek ji me re ji bo sererastkirina sîstema me ya rêveberiya xweser. Belê birêz Hesen baş e. Yanî birêz Firyal em werin cem te. Yanî em bînin car caran çalakîn têne li darxistin, meşên mezin têne li darxistin, gelek yanî ev jî em bînin kêmanîk tê de ye, rexneyek heye ku em taybet em di vir de îca em behsa gel bikin. Yanî tevlîbûna gel di riya komîna re em çiqasî Vê jî têkin aktîvê de. Yanî her çalakiyek, her meşek pêwîstî heye ku ewqas gel tevlî wê çalakiyê bikin ta ku deng belav bibe, dengê em bêjin dengê ku pêwîstiya gelên herêmê pê heye gereke derkeve, dema ku êrîşek çêdibe, dema ku pêwîstiyek hebe, dema ku ew hebe. Yanî ji bo dema ku em bêjin dengê gel bêtir di hundirê komînê de hebe û hem jî tevlîbûna gel û hem jî gel ektîv bibe çi tê xwestin? Ji xwe ez dibêjim hinekî qutkirina di nava gel û komînê de çêbûbû yanî. Ji ber wê hewldana Rêveberiya Xweser û hewldana lêvegerîna aktîvkirina komîna heya asta ku çi bê xwestin jî em karin bêjin. Lê ema wek Rêveberiya Xweser tenê qalibek em bigirin dest û nû em em tenê wek kesayet in em beşdarî vê çalakiyê bibin em nema wê digirin dest ji ber ku rastî jî pir em rexne bûn jî gel bi xwe em rexne kirin em vê çalakiyê nehiziyane em vê em vî karî nehiziyane êdî me hinekî sîstema xwe da guhertin ku em em çawa bihêlin komîn bi xwe bi vî karî vira bi dema ne tenê wela em bêjin bafilin seyaran û di nava gel de her wir dibe hinek cara Deng neyê fehmkirin yan jî ew nameya ku em dixwazin bigihînin wî kesayetê ku di nava vê taxê de negihîje. Lê ema kesayetên meselen çalakiyên ku desteya çandê mînak, desteya çandê çalakiyekê li dar xe dibe em di riya meclisa bajêr û komînê re em bihêlin hemî komînê di hundirê bajarê Qamişlo de beşdarî vê çalakiyê bibin bi rihekî bi rihekî Ew bêjin wek ku dibêjin bi rihekî destpêka şoreşê jî bi bi moral û bi heyecan û bi kesayetên ku hizkiriyê vê çalakiyê ku heya roja îro jî dixwestin çalakiyên ku li ser asta bajarekî çêbin ya ser asta kantonekî çêbin berî her kesî tê hazir bûn jî. Mînaka berî niha jî min anî ziman ku nozdeh heyvê jî ji xwe salvegera şoreşa nozdeh tîrmehê bû çawa gel hez dikir ku çawa xwe bigihînin vî tiştî lê ema ne tenê Em bînin ku tenê em çalakiyekê li dar xin û ew çalakî jî em bidin alî lê ema heya çi astê jî em bikaribin wî gelî bihêlin ku ew çalakiya bîn bîra xwe bîne ziman û çawa derbas bû di nav gelê xwe û derdora xwe de bihêl kesayetin bêtirî xwe bê bên giran bin ku ema dema bê jî ew çalakî li dar keve kesayetin derdora xwe ku li kêleka xwe kom bike. Yanî wek zarokekî ku ez bihêlim hez bike tiştekî ku bihêl ew koma hevalî jî gîş bikin hez bikin tiştekî lê ev komîn herî esas e ku bihêle ev taxa ya hez bike û ku bê vê çalakiyê jî heya rola çawa wê rola xwe tê dibilîze. Em jî weke endamên wê komînê em ê çawa rola xwe di hundirê wê komînê de. Em her tiştî jî nagirin ser kesayetên wek hevserokê komînê em wek endamê wê komînê me çawa xwe komî hevdû kir wek biryarên sibehên yan jî biryaran sereke Ji bo çalakiyan demê bê em vê kar û xebatê bikin, em malbata serdan bikin, em wek nameyekê bigihînin wan bê ev ne tenê werin şahiyekê jî dibe em wan bi saeta jî şîrove bikin bê ev çalakî ji bo çi li dar ketî. Yanî mînaka herî esasî jî wek qadên çandê yan jî qadên xoserî jinê ku çawa me çalakî li dar diketin girêdanên jina ji bo wê çalakiyê çi bû lê ema esasî jî wek bingeh Wek endamê wê komînê em çawa rola xwe di wê komînê de ji bo beşdarîbûna gel ji bo vê çalakiyê jî esasgirtin bû ji ber me ji xwe yekem bû meşek li dar keve, merasîmek li dar keve, dibe hinek tişt jî em ji wan peyda bikin, hinekî muwaselat bin yan jî hinekî derfetên ku di destê me de heyî bin çi erebe bin çi cîbicîkirina wan weke kesayet bi wî cihî bi xwe be. Em bêjin yanî bi giştî jî esasgirtin ji bo van çalakiya komên bû. Em jî hewl didin ku em rola xwe bêtir têr bilîzin. Wek endamên wê komînê ku beşdarîbûn zêdetir bibe heya astekê jî ku rihê kesayetên vê şoreşê derkevin pêş û êdî hinekî ew veqetandina çêbûyî girêdanek xwe bêtir çêbibe. Belê. Birêz Hesen yanî me baş behsa komînê kir. Yanî di encamê de serkeftineke mezin e. Dema ku ew hemû komîn werin aktîvkirin yanî em bêjin wê çi qasî serkeftina van komînan, aktîvkirina van komînan wê bandorê li ser rewşa Sûrî ku niha tê de derbas dibin. Yanî em di rojên hesas de, di rojên dîrokî de derbas dibin. Yanî tu dibêje çi qasî wê bandora xwe bike li ser rewşa Sûriyê, Sûriyê tevahî û her wiha çi qas têkilî hene di navbera Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û bajarên di ku ev sîstem yan pergala komînan were belavkirin. Niha ji xwe di yanî di gelek bernameya de ev pirs hate kirin. Yanî me destpêka gotina xwe de jî got Bakur Rojhilatên Sûriyeyê çima di di erdnîgariyek wek Sûriyê de bûye mînakek. Ji ber xwe bi îradeya civakê xwe da pêş. Niha di sîstemên Rojhilata Navîn tu dimeyzênê hemû saziyên ku heyî saziyên leşkerî, saziyên ewlekarî hem wekî din saziyên dewletê ne. Mesela tu li. Hêzên ewlekarî yê dewletekê dimeyzêne ji bo parastina dewletê ji civakê. Ya ma di sîstema rêveberiya xweser de ew coşa gel di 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 şoreşa nozdehê tîrmehê de û piştre ew komkirina civakê ji bo parastina taxê xwe, malê xwe, milkê xwe bi dara derdiketin heta sîlah jî nebûn. Bû bingehek ji bo bû bingeha avakirina asayîşê ya Bakur Rojhilatên Sûriyeyê ji bo parastina vê civakê kirin. Ev taybetmendiyên şoreşa nozdehê Tîrmehê û taybetmendiyên rêveberiya xweser di vê mînakê de yek karê gelek tişta jê derbixê. Yanî Bakur Rojhilatên Sûriyeyê tişteka nû afirand. Xuliqand. Di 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 şoreşê de bedewbûn di nava vê herêmê de çêkir. Ew sîstema ku heyî, navendiya ku heyî, zulm û zordariyan ku heyî bi yek rengî her tim dewletek li ser serê te, te dûrî siyasetê bê, tu dûrî çanda xwe bê, tu dûrî behsa demokratî ji xwe çênabê te tu bikê. Ê di vir de Afrandinek çêbû. Tiştna nû di Bakur Rojhilatên Sûriyê de hatine avakirin. Ji ber şoreş guhertin û veguhertin di wir de ye karê binirxînin. Bi rastî jî guhertin û veguhertinê ku di Bakur Rojhilatên Sûriyê de çêbûn gavna gelekî mezin bû. Niha di sîstema rêveberiya xweser ji xwe me got komîn xwe li ser esasê komîna digire civakê digire. Her tim gelên ku dirabê raperînê, dirabê şoreşekê, dirabê yanî niha tu li gelê Sûrî dibêzînê bedelên gelekî giran dan. Gelek koçberî çêbû, gelek kuştin çêbû, gelek zor û zehmetî, êş û azarên gelekî mezin gelê Sûrî dîtin. Ji bo avakirina sîstemeka demokratîk, li dijî sîstemeka şofînî, li dijî sîstemeka ku ji xwe pê ve kes nas nedikir, bedelên gelekî mezin gelên Sûrî di vê şoreşê de dan. Ema em bêjin wela bi ketina rejîma Beas şoreşa Sûriyeyê bi ser ket, gelê Sûrî giha mafê xwe, di vir de çi guhertin çêbû? Yanî niha hemû kes li beramberî çavê dinyayên sax. Welatekî ku kuştin tê de hebe, welatekî ku qirkirin tê de hebe, welatekî ku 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 serê insana heta niha tê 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 jêkirin tê de hebe. Ev welat em karin behsa azadiyê de bikin. Tu nikarî behsa azadiyê de bikî. Mînaka dî ez bînim welatekî ku ku kamp tê de hebe. Di welatê xwe de tu koçber bî. Niha mesela kampa Waşûkanê mêzêne, Serêkaniyê mêzêne, xelkên me yên Efrînê mêzêne. Dikarê bijî Sûrî azad be. Di welatê xwe de koçber be. Ê di vir de niha rola vê sîstemê bandora vê sîstemê di Sûrî bi giştî de tê kirin. Yanî niha gelek kes, gelek kesayet, gelek şandên ku tên Ev biratiya gela pergala neteweya demokratîk e ku niha li Bakur Rojhilatên Sûriyeyê lê dimêzînê Kurd, Ereb, Siryan hemû bi hevdû re vê sîstemê ji jêr ve heta bi jor ve hemû bi hevdû re birêve dibin. Ji bo wilo jî bûye bo mînakek, bo mînakeke azadiyê. Tişteka ne di Bakur Rojhilatên Sûriyeyê de hatiye afirandin. Şoreşek bi rastî jî dikarî nav lê bikî şoreş. Yani şoreşek miletek ji bo çi dirabe şoreşekê? Ne ji bo guhertinekê di sîstemê de çê bike. Ha ema mixabin wê band yani ev ev serketina ku dixwazin bi nav bikin yani wela şoreşa Sûriyê bi ser ket ê di azadî hate Sûrî wek min got welatê ku qam tê de hebin çi car ew welat ne azad e. Azadî tê de wê wê nebê. Bandora wê ne bi rastî jî li gorî têkiliyên ku çê dibin, li gorî heta têkiliyên şexsî yê ku kesên ku em wan nas dikin tên çê dibin. Hêviyê gelên Sûriyê ji bo xilaskirina Sûriyê ji vê gola xwînê, ji bo tevlîheviya ku heyî, ji bo vê kuştina ku heyî pergala rêveberiya xweser e. Pergala neteweya demokratîk e. Yanî her kes bi rengê xwe, her kes bi netewa xwe, her kes bi ola xwe, her kes bi îradeya xwe beşdarî nava sîstemekê bibî. Ev sîstema ku ku bûa hêviyên gelan di Sûrî de û wek me got êş û azar gelekî kişandin, gelekî bedelên mezin dan. Î de ev pergal bûa hêviya Sûriyê û hewldanê me hene, kar û xebatê û tekoşîna me jî heye. Em bi awayekî zelal û vekirî dibêjin ji bo pirsgirêka Sûrî çareser bibe, pergala Bakur Rojhilatên Sûriyeyê ancak bi rêya vê pergalê pirsgirêka Sûrî çareser bibe. Belê rastî bernameya me gelkî zengîn bû bi nirxandinên we. Em gelkî spasiya we dikin ku hûn van nirxandinê we hem derfet we dan me hûn tevlî bernameya me bûn. Rêzdar Hesen Şero Hevserokê Meclisa Cîbcîkar ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Kantona Cizîrê gelek spas ji bo te. Her wiha Rêzdar Firyal Çûlê Hevseroka Desteya Çand û Hunerê Kantona Cizîrê gelek spas ji bo te Mamoste Firyal. Spas ji bo te sax Belê temaşevanên hêja em jî gihaştin dawiya bernameyê xwe ya taybet ya ji bo aktîvkirina komîn û mecalisan ji nû ve ta bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de.